تماشاوان نێژای وار باش هەفتە bi dema stûdiyên Rûdawê li Hewlêrê îro 25 meha Nîsanê meha çaran e sêşem dilbixwîndara me bulteneka nûçeyên ji wara pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Hesedê ragihand ku droneke Tirkiyê otomobîlek li başûrê Kobanê bombebaran kir û tê de şervanekî wan şehîd bûye. İro wezîrên berevaniyê û berpirsên istixbaratên Tirkiye, Sûriye, Rusya û Îranê li Mosko civiyan Sûriye îsrar dike ku Tirkiye derkeve. Tirkiye jî tekkeziyê li ser ewlekariya sînor kir. السؤال اللي كنت وانا منظم مدة كنت برضه ورا ما بدأ كان راديو كان مرة باكم كان دربوس من هم وادي ما بناي بوشة وعائلات بمرة هنا کردین روجاوا li Sudanê rewşa xwe ya xerab dikin dokumент û ji Rûdawê re dişînin. Dibêjin her tiştê wan li Xertûm hate dizîn û talankirin û bang li hikûmeta Kurdistanê dikin ku wan ji wî şerrî rizgar bike. Awropa 25 kesayetî û 8 saziyên Sûrî yên ku nêzîkî serokê Sûrî Beşar el-Esedin ji ber bazirganiya bi maddeyên hişber û muxedîratan ceza kir. Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje droneke Tirkiyê otomobîlek li başûrê bajarê Kobanê bombebaran kir, şervanekî wan şehîd bû. Navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di daxuyaniyekê de got îro demjimêr 10.5 serê sivê Tirkiye bi dronekê êrişî otomobîlekê kir li Kobanê. Şervanekî wan di dema bêhinvedana cejnê de li wê derê bûye, di nava otomobîlê de bûye û di encama wê bombebaranê de wî canê xwe ji dest daye. Lê Hesedê nabêje navê şervanê wan çi ye? Li Milbicê jî otomobîlek teqiya. Li gorî zanyariyan otomobîlek ji cûreyê jîp li nêzîkî goristana Eqîl li meydana şehîdan li bajarê Milbicê teqiya ye. Ev dîmenên wê ne. Lê heta niha nayê zanîn çawa hatiye teqandin, kê teqandiye yan jî kî di wê otomobîlê de bûye. Belê ew di bûyerên gelekî cuda bûn bêguman ji di nava vê bultena me de roja duşemê yanî doh di encama teqîna mayînekê de sê zarokan li nêzîkî Tiltemir li bakurê Rojavayê Hesekê jiyana xwe ji dest dan, du zarokên din jî birîndar bûn. Li gorî çavkaniyên xwe cihî her 5 zarokên ku ji yek malbatê ne mayîneke di nava paşmayan da hatiye dîtin, wana zarokan dîtine û xwestine bu wê mayînê bilîzin lê mayîn bu an da diteqî. Ajansa Fermiya Sûriyê tiştekî din dibêje. Dibêje Amerîka ew mayîn vedabûn, ew mayîn bi cî kiribûn û ew mayînên ku Amerîkan bi cî kirine bu an zarokan da teqiya ye, sê zarokan jiyana xwe ji dest dane. Zarokên ku jiyana xwe ji dest dane navê wan jî Meryem Xedir Aweys 10 salî ye, E'tîdal Xedir Aweys 9 salî û Abdulezîz Xedir Aweys jî 8 salî bû.